Lê lê bêrîvanê kubar kubar xabaleke gunda wê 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 xabaleke. Wê timê wez nizalim şerme kuva gunda wê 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 ji kuver me gunda. Ax de wezê tenga rojê te nabînim tenga şevê herme xewnê wê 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 ji kuver me xewnê. Lili bêrîvanê kubar bejna bêrîvanan dara kinê wê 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 ji dara kinê. Ak de welêkê yalikî cegere min sax maye xirav neke de yar wê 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 lo xirav meke. Roja bi xêr be gel temaşayên têja hûn temaşa dikin programa Şewqa Çandê em mêvanê qeza Tambovê temaşayanên me xortê me cehalê ca pê dengê xwe yê zî strana lêlê bêrîvanê efoyê esed bira reme reyê apê efo be strana bêrîvanê pêşkêşî misa ji pêşkêşî we kir mêvanê me îro em hê rast bûne mêvanê qezana ladikê bira ladik û subî Qaqa qeza Tambovê de jiyan dike, xortekî cihal e, gelekî heş stranê mêranîtî dike. Me şêwir kir em lê teklîfê programa Şewqa Çandê kin. Bim teyê me em dest pê dikin programa xwe. Radikê bira, roja te bi xêr be. Ser çava re roja te jî xêr be gel bira. Te dixe çanî, baş î? Baş im, malê va tu çanî? Baş, Xwedayê saet. Helbet dengê te ha zîz, dengê te ha xweş, te ha stranê mêranî zanî. Hebekî tê nasiya xwe bidî me. Ladik kê ye, Ladik û Subî? Tu ku dayikê bûyî sala çenda, ji kîjan malbetê? Ser çavê min ez Ladik Ladik Usubî, ji dayik bûme sala 98 Ermenistanê. Sala 2001 em hatine Rûsyayê, qeza Tambovê, ev 20 sal em vira jiyan dikin. Ez mijûl dibim huneriyê ve, ne tiştek paye, dengbiştî dikim û navêjim ez yekî eyan im. Sa hêdî hêdî birayê min mijûl dibim. Weta ku derê ji dayikê bûyî tu bibaxşîne? Ermenistanê. Abaran, Abaranê rayona ew ê Poştê. Ji gundê Poştê ne ya Axbaranê. Helbet hûn carek hatine vira tam bû ez jiyan kiriyan. Erê em hat ji Ermenistanê em dervekî re hatine vira. Vira malbeta me gele dimînin, malxalê wan an ki vira dimînin. Tu xaxa ji kîjan malbetê? Ez em bijin nava hunerî ji bo min ne tiştek genetîk e. Ji malbeta min de tiştek ne dengbêj ne sazbend ew tişta min hez kiriye. Ji çûktê de dibêjim heta niha Ketiya rehê min çi rast rast e, hez kiriye ew tişta birê min. Belê, elbette em ê programa xwe gelekî ser dengbêjî derbas kin. Şewqa Çandê ye îro tu mêvanê Şewqa Çandê. Stranekî jî pêşkêş em îro mecalê nadine te tê stranê pêşkêşî me kî. Te kîjan stranê pêşkêş kî? Eman eman. Belê, kerem ke. Eman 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 Lo sebra dilam Sebra dilam goyro diro serêm deyşe Lo lo dilêm piram Min got ez ê kazdikî binivîsim ji taxa jorî ji gewrê re. Eman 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 o sebra dilam. Yadê heyran min got sebra dilê min xeydî jê varda lolo bi serê ket. Tev bîrîkayê sor sor tilî ji dûr va yadê li ber vê ket. Min got mecrûm lolo bira Te gola dîk lo agir pê ket. Ji bo we gelê bira. Xwedê saet te. Helbet tu behs bike tu van stran ji kî bûyî yanî dengbêjê te yê hezkirî kîjan e? Te gelekê stranê Radyo Êrîvanê guhdar dikê yan stranê dengbêjê niha teze ji kê hîn bûyî van strana? Çi rast rast e gelê bira. Ez gelê Radyo Êrîvanê guhdar dikim û kîjanê Dengbêjî kîna ji min xweş tê ev ji guhdar dikim. Kîjan stran te rast bijî min xweş tê ez ew ji guhdar dikim. Ribe dengbêjê te hezkirî kîjan e? Dengbêjê min ê hezkirî hemû gej giştin birê min. Ez ta tinekî orta wan de ewek daynim kê baş dike heme jî gijî maliya wan re. Helbet tu qeza Tamoyê de jiyan dikî xaxa çiwa mijûl bî dixûnî xandina te? Îşê dikin çine xebatê hêsa. Te îş mekteb te xandina bilind xilas kir yan dixûnî niha? Na çi rast na. Te mekteb tenê xilas. Mekteb xilas kir erê. Lê xandina muzîkê te naxwazî bidî pêş de herî? Çi rast rast e ez zar bûm. Min çûme mekteba muzîkê. Min ser fortîpiyano xilas kir. Îja ez zar bûm fehm nedikirim ku pêşeroj de hevek dengbiştî xwe bibime dengbiştiyê. Îja min pey nediketim. Lê min ew mektebe min xilas kir pê dîplomê. Kerem ke strana siya. Şêx Silê. Belê kerem ke. Dilê yeman Lê yeman, lê yeman, lê yeman, dilê yeman. Lê yeman, lê yeman, lê yeman, lê yeman, dilê yeman, lê yeman, hey lo lo wey lê lê wey. Evdê digo Şêx Silê wezê Çayê qelenyê zozalê tarxa dilê rim dilê min ra gul sor bûne xal ketine. Evdê digo Şêx Silê wezê çayê qelenyê zozalê tarxa dilê rim dilê min ra gul sor bûne xal ketine. De xelqê rizayê xwe dixweze Xwedê ji pêxemberan. Dewamê rizayê xwe dixwazin mala şerovê torinê wey de li yeman li yeman li yeman li yeman hey lo li wey lê lê wey. De lê yeman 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 Evdê divê Şêx Silê wezim Çayê qelengê zozanê torxana dibînim gul sor bûne dilê min ro xal ketine Evdê divê Şêx Silê wezim Çayê qelengê zozanê torxana dibînim gul sor bûne dilê min ro xal ketine Xelqê rizayê xwe dixwest Xwedê van pêxembera Ez ê rizayê xwe dixwazim mala şerovan toren ya lê yemo lê yemo lê yemo lê yemo lê yemo lê yemo lê lê wey lê Evdê digo Şêx Silê wezê Çim Helebê berjêr dinêrim gavek gavê dinyayê Evdê digo Şêx Silê wezê Çim Helebê berjêr dinêrim gavek gavê dinyayê Malî gundî no min got dengê min ketiye sewta min dernayê Wî derave min ra dermanekî li bavêje li tevî çayê Min ra dengê min here qîzê bûkê eşîrê Na wele Şêxê Xelîl Feto vê berdayê De li yeman li yeman li yeman li yeman Hey lo lo wey lê lê wey. Ha sive ye sive laven Way li min li min ûy li min Zerî xewê ra laven Sînga darê germa rewanê Da ser min way way da ser min Sînga darê germa rewanê da ser min way way da ser min Halê min wê çawa ve Way li min li min oy li min Çav dît bû dil xeriqî Sînga darê germiya rewanê da ser min way way da ser min. Xwedê Xwedê saetê ve te zav zav razî ne ladîkê bira. Elbette tu niha diçî şaya distrê çi plan û projeyê pêşê te hene yan çend stranê te ronayî dîtin hatanî niha? Te rast bêjim birayê min naxwazim xwe bidime tiştek ne paye ez li kêm diçime dawata li gelek. Min nas nakin cimet. Lê ça divê her tişt adê xwe de, rojê xwe de. Stran, çi rast bêjim stranek min de xistibû, ew jî bi alîkariya torinê bira, torin biroyan em jî mala wan de ne îro. Em me sala 2015 me çêkir, ew ne stranan bû, stranek gelerî bû. Û ew sane birayê min. Lê elbet pêşeroja çi stran dixwazî stranên te hebin weke ronayî bivînin yan çi plan û projeyê pêşa te hene? Plan û projeyê tê min birayê min ez stranekekî çêkin, edê wan ne êdî. Wekî stran çêkim. Seba klîpan ez anim lê ne wede lê strankekî ez xwe bidim eyankirinê nav cemetê yekî cemet bizanve. Wisa ne bira. Xweş bî Xwedê saetê elbet çi silavê te bona xerîbê te ne bona cihal elbet meriye silavê xwe dikar dixwazî bişînî sadî bona cihalê mesê kîjan dixwazin teze dest pê kin nolayên te çi gotineka te heye kerem ke. Serçava sa rastbûna xwe dime we serçavê me re hatine atê hûn me dikişînin me teklîfê ser bernama xwe kiriye ez dîsa silavê xwe dişînim Sirora, birakê şîrin, disa jî te re birayê min ser çavê me re hatine. Ez slavê xwe diştim her bendê êzdî re. Bira saet bin, qewat bin. Bira ça dibêje destê sar miletê me nekeve û kê çi karî dike birayê min bira pêş de here. Xweş be birayê min. Zav zav razî ne. Ez ê nav xatirê xwe cimatê bixwazim. Ê tê dawiya stranekê ez barim tê pêşkêşî me kê. Belê birayê min. Belê digel temaşan têje ez barim ekî bi dilê we programa Şewqa Çandê dîsa bînim bîra we em îro mêvanê qeza Tambovê ne berdewam de rêwîtiya me vê qezê mêvanê programa Şewqa Çandê îro Ladîk bû Ladîk Usubî xaxa xortek cihal e çend pê dengê xwe zîz çend stran pêşkêşê misa ji pêşkêşî we kir axaftina me kêm bû lê stran şikir gelek bûn. Vê demê em xatirê xwe we dixwazin, em dên miqatî çanda milet bin, miqatî rabûn rûniştandina milet bin. Lê dawiyê de Ladîkê bira stranekî jî wê pêşkêşî min, wisa ji pêşkêşî we ke. Xatirê we heta careke mayîn. Kal bûm Sed carî kal bûm 20 carî kal bûm ez re bila Xwedê nêzikê 70 80 sal bûm. Debîna teyrekê ji refê xwe biqelte li ber û bat û xelatî bişkê. Ez mame li vî welatî xirawa bûm ay dil dilê min felekê şikandiye milê min. Dewr û zemanê min da çi hatiye serê min. Ay dil dilê min felekê şikandiye milê min. Hemî ji destê aqilê min way dil, dilolo way dil.